فيلم هێژایە ji her kesî re weka dost û biraya. Roja şahî û daweta dixebitê weke şêraya. Dema bûk û zavat tên wab qemera xwe pêşwazî dike weke herdêm û zemên. Bi dost û bixwediya sûretê we pir xweşik derdixe weke heyv û rojê. Wextê dîlan û reqseya ozan xwedberdina govendeya. Bi tembûr û kemançê dilyar filîm dora wa dipêçe. Dengê we xweş derdixe wek bilbilê serêçiyê. Govend û dîlan berdewama reqsvan çûnê bi xelokî ji milana. Dilyar filîm tim û daîm li cem wana. Ew ê serkevtî bê her çax û her zemana. Her çax û her zemana.